Sitemkar li roja qiyametê de leq û geza li destê xwe diden. Dibên xozî me rêka pêxemberî girtiba ber sallallahu aleyh weselem. Xozî me rêka hevalîniya pêxemberî girtiba ber sallallahu aleyh weselem. Me hevalîniya wî û îmandara kirdiba. We xozî, we xozî û hesret, malwêranî bo me ku me filankes nekirdiba hevalê xwe. Boçî? Leqed adallenî ani'z-zikrî ba'de iz ca'enî. Ez ladam li ser rêka zikrê Xwedê piştî ku hatî bo min ew zikrê Xwedê. Yanî dîtî, îman dît, îmandar dîtin lê hevalê xirab mihawele kir ew lada li ser wê rêkê wekî Ebû Talîbî û wekî çendîn nimûnê dî ke Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh weselem bo me tîntewe li wane kesekî Qureyşî hebû ket hat li meclîsa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh weselem da rût nîşt. Defî rûtinîşt, piştî ku hevalekî wî xirab li seferê bû hat ço gaz kirê, gelek cê tûre bû, got, Wellahî, wellahî dige te naaxwim heta tu kufrê nekey bi Pêxemberî sallallahu aleyh weselem, bêrêziyê nekey bi Pêxemberî sallallahu aleyh weselem. Ew kafirê mezin jî bêrêzî kir bi Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh weselem û Îbn Ebbas dibêjît, ew ayete li ser wî kesî hate xwarê. Ku bîdayetî dixwast biçîte dev Pêxemberê Xwedê û îmandar e îmanî pê bînît, lê hevalêt xirab ew lada li ser wê rêkê. Wey Xwedê Subhane we Teala difermût şeytan jî her dem her dem îns mihawerê diket berdewam însanî li ser rêka Xwedê bibete xar.